Ka keltûrî hate encamdan dîsanê ew keltûrê kurdewariyê berî nuha dikirin lê hîj hewl didin wî keltûrî ji bîr nekin. Heger hevkarê min wan dîmena nîşawa bida her çende berî çendîn sala ye ev keltûr li nav Kurda de hebû bi taybetî li devera Behdînan dîsanê hiriyê dirêsin nanê dikin yanî eva keltûrê kurdewarî ye. Min divêt ez ji wan keça bipirsim ew ê vî şolî dikin. Ev ev çi ye tu çê dikî? Eve nanê sêlê ye dibêjin nanê tankî. Eve dîrok e, eve xank e û danine ser sêlê piştî pehin dikin û dara danine bin bo agirê wê û nanê tankî jê çê dibît. Ev çi ye tu çê dikî? Hûn hewl didin folklor, keltûrê kurdewariyê ji bîr nekin? Em hewl didin ji bîr nekin. Ev e distor e. Em daxilî dikeyne û dikeyne or û piştîngî dikeyne hevîr û nayên pê pêş. Ev çi ye tu çê dikî? Ev e cûn ye. Navê wê dexil dikirê di serdemê berê de bab û bapîrê me bo dan qute û tişta nûke nehate bikarînan berê de hate bikarînan. Bele. Spas bo. Belê ev bi xwe tiştekî folklorî ye, keltûrî ye. Her çende meşik jî li vê derê heye. Berî niha te li malê ve çêkiribî meşik? Ev e meşik e. Berî niha li dopîr û bopîrên me ev şûlê kirî. Dê most dê şîrê xwe kenê, dê bîta dê mostî jê çêbî, dê nîvişk û tişt rîn jê çêbin. Û hema ev tişt e. Tu li malê li vî karî dikî? Na, min çi cara hewl neda. Dest xweş. Belê li nava vê fîstevalê de hewl didin hindek ji wan fêrî karê bi dest bibin ki karê berî nuha bab û babîrê wan dikirin lê hemû jî karê bi dest e, hemû jî karê folklorî ye li nava vê fîstevalê de li vê deverê.